Bismillah, welhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwişk û birayên ezîz, bînerên xweştevî pê xwe pê xweşhal dizanîn. Bernamekî li heyva Remezana pîroz û mubarek bi navûnîşanê Buhara Dila giheştine bi guhdarên xwe yên rêzdar û xweştevî. Dua me ji Rebbil Alemîn bîjin ya Rebbî, ya Xwedaya te çawa buhara xwe rengîn kiriye û ciwan kiriye, we tu bi dilên me jî rengîn bikey û ciwan bikey. Te çawa buhara xwe xemlandiye ku ev buhare bi ciwaniya xwe û bi xemla xwe û bêhna xwe pêşwaziya xelkekî diket û xelkek pê digirnijîtin. Ya Rebbî ya Xwedaya dilêt me jî welê bikey id gel vê heyva Remezana pîroz û mubarek û dilêt me bikeye buharek bo bi hewandina heyva Remezana pîroz û mubarek. Xwişk û birayên ezîz, ya diyar e Remezan mêvanekê gelek gelekî pîroz e. Lewma lazim e em rêzê li vî mêvaney bigirîn. Eger mêvanek di jiyana mirovî de, di umrê mirovî de yan li dewr û berê mirovî mêvanek rojane bêt seredana mirovî biket û mêvanekê dî xwe dibê carekê bêt seredana mirovî biket û mêvanekê dî heyvê carekê bêt seredana mirovî biket û mêvanekê dî salê carekê bêt seredana mirovî biket. Lêre pirsyar ew e erê aye dê mirov pitir rêzê ji kî mêvanî girît? Bersiv tekîd dê ew bîtin ku mirov dê rêzê pitir wî mêvanî girît ew mêvanê salê carekê tête nik mirovî. Çunkî mirovî saleke wextekê dirêj e mirov xerîbiya wî diket û mirovî eve nedîtî û mirov gelek gelek yê lê xerîb bûy û dê gelek gelek rêzê lê girîtin. Eger çîne wêvetir Heyva Remezana pîroz û mubarek hêşta il vî mêvaney ezîztir e û bi qedirtir e û em bêjim şêwazekê dî bi rengekê dî eger mêvanek salê carekê bihête nik mirovî bes ev mêvane wextê têtin pêdawîstî di jiyanê hemiya bo mirovî dabîn ketin xwarina mirovî û vexwarina mirovî û cil cilûbergê mirovî û navmaliya mirovî û eger ev kese parekî ji bo mirovî danîtin bêjtin te çi mihtaciyek pê heye Salek wedî ez dibim ev mêvanê te, eve jiyana te ya salekê min bo te dabîn kir û nav maliya te ya salekê min bo te dabîn kir. Dê çend keyfa mirovî hêt. Aye pirsyar ew e. Ev mêvanê salê carekê tête nik mirovî dest xalî dê mirov pitir rêzê lê girît yan ew mêvanê tête nik mirovî Salê bes pêdawîstî di jiyana mirov ya salekê hemiya bo mirovî dabîn diketin, bersiv tekîd dê ew bîtin ku mirov dê pitir rêzê ji wî mêvanî girît, ew mêvanê xizmeta mirovî diket û pêdawîstiyên mirovî bo mirovî dabîn diket. Lewma xwişk birên ezîz, heyva Remezana pîroz û mubarek wekî vî mêvane ye. Teşbîhî vî mêvaney bikeyn. Çunkî Pêxemberê me silavêt Xwedê li ser bin, Xwişteviyê me Muhammed silavêt Xwedê li ser bin dibêjîtin Remezan bo Remezanê kefareta guneha ye. Me'na Remezana ev sal e eger mirovî bi duristahî girt, mirovî bi dilekê berfireh pêşwazî lê kir û mirovî teamuleka ciwan digel vê Remezanê kir û rojeka durist girt û pê keyfxweş bû, Bête ev dê gunehêt mirovî xefrînîtin heta sala bihêtin. Dua me ji Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn rojî û nivêj û taet û îbadetê me qebîl biket û Rebbil Alemîn me li wan kesa hesêb biket ku em pêşwaziyeka ciwan vê Remezanê bikeyn ev Remezane û ev heyva pîroz û mubarek bîte hokarek ku gunehêt me bêne xefrandin yêt ev sala heta sala bihêtin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.